Belê temaşevanên hêja rewşa vayrosa korona li Kurdistanê vî awa ye lê li Swêdê li cîhanê rewşa vayrosa korona di çi astê de ye? Peydakirina vaksînê ji bo vayrosa korona jî Doktor Hişyar Yüksel pispor di barê mîkrobiyolojî de ji bajarê Göteborg ê Swêdê li gel min e dem baş Doktor Hişyar. Doktor Hişyar ez ji wê pirsê dest pê bikim niha Metoda Swêdê ku nexweşên vayrosa korona dişînê malê di malê de karantîna wan a tê kirin. Her wiha ku di nexweşxaneyan de ew kesê ku zêde ne nexweş bin di nexweşxaneyê de nayîne girtin tê rexnekirin dîtina te di wê babetê de bigirim destpêkê de. Belê ji Göteborga Swêdê dem baş û weşan xweş ji hewa re. Belê rastî jî dema ev vayrusa koronayê peyda bî li seranserê cîhanê ev pirsgirêk bî. Her welatekî jî li gora şert û mercê welatê xwe tedbîrê xwe standin, proseyek ji xwe re damezrandin. Swêdê jî proseya xwe bi vî miqamî damezrand. Got, Ewleyiya me, baweriya me ji gelê me heye. Gelê me, gelê Swêdê netewik hişmendiya wa, zanebîna wa û zêde ye, berpirsyariya wa zêde ye. Ew xwe dizanin wê çawa tev bigerine. Ji ber wê ne pêwîst e em çi tedbîrê tund bigirin û tedbîrê karantînayê û em bêjin gel ji malê xwe nederkevin, nederkevin ji derve an jiyana rojane em asteng bikine. Tenê hin tedbîrê li gora dema mû kompêr dike li wa welatê din yê Ewropa û yê cîhanê hin tedbîrê siviktir standin. Wek çawa gotin yê heftî salî bila ne pêwîstî nebe bila zêde nederkevin. Heçî kesê septomê we hebe bila ew ê xwe Doktor Hişyar dixwazim wê pirsê ji te bikim niha. Welatên Skandînavya wekî Norveç, Fînlanda, Danîmarka gava ku niha hesanîkirina dikin di rewşa vayrosa korona de, rênimayên vayrosa korona de dibêjin kesên hevwelatiyê Swêdê ne bere neyên welatê me ji ber ku li Swêdê vayrosa korona gelekî zêde belav bûye. Ev yek di medya Swêdî de jî gelekî hate rexnekirin. Nirxandina te li ser wê yekê çi ye Doktor Hişyar? Belê rast e weke we jî got yanî proseya Swêdê ji ya va welatê dî hemîçka cudatir bû. Yanî wek te gotî ev welatê cîranê wan e Danmark e, Norveç e, Fînlandî ye va tedbîrê tund girtin karantînak zêde danîn. Mesela wek mo kompeyr bikê mo li hev muqayese bikê li Norveçê û Fînlandiyê û Danîmarkayê 10,000 jî nexweş nederketin. Kesê tûjbî negihane 10,000 jî lê Swêdê zêdetirê 40,000 kesî bi vê nexweşiyê ketine tûj bûne û hejmara kesê mirî li Swêdê 4500 kesin li va welatê dî ev hejmar 200 e 300 e an engelik 400 e ji ber wê jî ew dibêjin Swêdiya ti tedbîrê tund negirtine ji ber wê li Swêdê jî nexweşî gelek gelek belav bûye û ku kesê li Swêdê bêne welatê me îhtîmal e vê nexweşiyê li welatê me Doktor Hişyar min dixwest ez pirsa wê yekê bikim niha Swêd asta dermansaziyê de welatekî gelekî pêşkeftî tê binavkirin. Farmasiye, şirketekî wan mezin a AstraZeneca ye. Baş e di warê peydakirina vaksînê de li Swêdê çi xebat hene yan jî xebatên hevbeş li gel hin welatên din têne kirin? Di wê babetê de ger tu me agahdar bike. Belê weke we jî got û rast e. Fîrmaya farmasiyê ya bi navê AstraZeneca Ew û Zanîngeha Oxfordê hevdu re hevbeş dixebitin li ser vaksînê û ew vaksîna ew li ser dixebitin jî li ser mirova ceribandina ewilî jî kirine û serkeftiye ku ev vaksîn serkeftî bê û biryarê bidin vê vaksînê li hemberê koronavirusê pêk bînine. Çêkirin û zêdekirin û belavkirina vê vaksînê jî wê AstraZeneca bike. AstraZeneca û Oxford hevdu re hevbeş li ser vê vaksînê dixebitin û niho di encama destpêkê de ye. Yanî hê jê re dem lazim e em dikarin giştî jî vê bêjin ji bo vaksînê rastî jî hê dem lazim e. Engelik engelik zû destpêka 2021 belkî vaksîn bigihîne. Egera wê çi ye Doktor Hişyar ku mesela derman hatiye peydakirin wekî vaksîn. Hatiye testkirin jî, testê de jî serkeftî bûye. Dema ku bikeve bazarê de çima proseyekî wisa zêde digire ger di wê babetê de tu zelaliyê ji me re bike? Ji ber ku ev nexweşî îro pirsgirêka cîhanê hemiyê ye. Ê wek hûn jî zanin cîhanê de zêdetir 7 milyar mirov hene, 7 milyar mirov. Ê ev jî ne hêsan e tu rabî ji bo 7 milyar mirova tu vaksînê çêkî û piştre jî tu vê zêde bikî û belav bikî, pirsgirêka herî herî mezin jî ji xwe ev e. Lê ema em em hê nehatine wê astê de em bêjin rast e 100% ev vaksîn baş e, ev vaksîn wê li hember koronayê ser bikevê, em dest pê bikin vê vaksînê çêkin û belav bikin. Ha em bêne wê astê jî hingê ev pirsgirêk derdikeve, pirsgirêka belavkirinê û hejmara vaksînê ji bo 7 milyar kesa tu vaksînê çêkî û zêde bikî belav bikî, ev jî ne proseyek hêsan e wê dem bistînê. Belê gelek spas Doktor Hişyar Yüksel, pispor di warê mîkrobiyolojî de ku ji bajarê Göteborgê til gel me bû. Spas xweş.